Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya taybet rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser nûkirin û dagihiştin dergehên çareyên kêşeyên Rojhilata Navîn e. Wekî ku tê te zanîn berî çend rojan Kongreyê Îslama Demokratîk kongreyê xwe yê sêyemîn li navenda bajarê navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo li dar xist. Bin durişmeya nûkirin û dagihiştin dergehên çareyên kêşeyên Rojhilata Navîn in. Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî Seyda Mihemed Mela Reşîd Xirzanî ma te bi xêr hatî Seyda. Serçavê. Em gelekî dilxweş in bi beşdariya te di vê xelekê. Sax be. Her wisa jî mamosta Evîn Yûsif Hecî ew jî hevseroka Kongreya Îslama Demokratîk tu jî bi xêr hatî. Serçav. Berê Seyda ji destpêka vê bernameyê em ê ji ba te. Wekî em dizanin ku Kongreya Îslamî Kongreya Sêyemîn a a rêxistina we Kongreya Îslama Demokratîk berî çend rokî Kongreyê xwe sêmî li dar xist di bin durişmeya ew şiara التجديد والاجتهاد بوابتا لحل قضايا في شرق الأوسط يعني نوکرن و داگەیشتن چارەیەن کێشەیەن ڕۆژهەڵاتە ناوین گەلۆ ئەم ببێژن وەک کۆنگرە ئیسلامی بۆ چێ ئەv دروشمەوەدان نوکرن و داگەیشتن. Ji em dêna xwe bidin muşkile û pirsgirêkê û nakokiyê heta gihayê dereca kuştinê di Rojhilata Navîn de hemû di bin nerînê îslamî çêdibin. Bin nerînê olî çêdibin, ê mezhebî çêdibin. Pirê wan yanî wexta gi heşkere ne ew bin jî lê a gi wan didehfîne bi ser kuştina terefê div ya neqebûlkirina terefê divê Newekhevbûna mezhebê ya newekhevbûna ol e. Ji ber wilo em dibînin ge nerînekî nuh ji ol di nav xelkê de nuh bi terha xwe, nuh bi pêşkêşiya xwe usûlê nerînê me jî usûlê îslamî ne yanî Quran û hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam. Ema rengê ge em bi civatê bidin naskirin û ev nakokiyê nav civatê bimînin nakokînî şexsî, nakokînî karibin hevdû qebûl bikin. Ji ber wilo em dibînin gi çawa ev nexweşî, nexweşîkî mezhebî, taifî û dînî ye, hela wê jî wê mezhebî, taifî wê divî vê çerçûvê de bê. Ev jî Kongira Îslama Demokrat yanî ser milê xwe digire gavna bavêje. Yanî em nabêjin me di çend roja de ya di çend meha de em ê karibin va muşkila hel bikin. Ema em ê karibin fikirkî nuh ji Îslamê re bi xîlafêna radîkal a eşk a kuştin û talankirinê em ê karibin di civatê di bela bikin. Ji bona civat ne bi berhimêzkirin ji fikirê eşk re. Ji ber wexta civatê Îslam fêm kir ev kesê nerînê eşk û nerînê teror bixwazin di civatê de bela bikin wê civat wan qebûl neke wê bêje ev ne Îslam e. Ema anaka wana yanî îlama olî bi îtîbar di disê wan de bû heta anaka yanî karekî zêde di tarîxê dirêj dijî hat kirin li ser Îslama radîkal, Îslama hişk ewaya zihniya însanê wê civatê xwe digirt. Yanî tu ana lê binere meselen Şîa Sunne hevdû qebûl nake. 1400 sal ge hevdû qebûl nake. Nerîna Îslama Demokrat em karibin bigihên civatê Şîa jî bera misilman bin, Sunne jî bera misilman bin, hûn karibin nerînê xwe ji hevdû re bêjin. Me bes cê hev hev weke dibêjî pêkvejiyan. Naam pêkvejiyan. Belê Seyda ez ê car dî werim bi ser vê yekê em ê em ê tekez bikin ser vê yekê em her cim mamosta Evîn anha belkî em bibêjin wek temaşevan belkî ta roja îro gelek vên wek rêxistinê nizanin em bibêjin wek dixwazin wisa hinek danasînek tarîfekê bidê Îslama Demokratîk wek heykelê wê tenzîmî, wek kar û xebata wê, wek şaxê furu'ê gelo hene? Destpêk wexta em kesî ji me sual dike dibê Kongra Îslama Demokratî çi ye? Bi rastî gotina Îslam û Demokratî. Pir sual dikin çawa îslam û demokratî digihêjin hev û ser çi esasê yanî. Gor em bêjin demokratî weke em bêjin siyaset ya weke îdeolojî pê difikirin. Ama em weke demokratî em fikir digirin. Ji ber demokratî ne em îslamek nû werînin. Ne em tiştek em bêjin ev îslamê ê ê ê ana em deynin alî ku îslamek nû çêkin. Na îslam eyn îslam e. Û demokratî jî ne di warê îbadatê usûlê îslamê ye. Ama ji aliyê fikir e. Îhtîrama şexsê ê ol û bawerî ê din, îhtîrama jin, îhtîrama însan e. Ev gotina demokratî ê em wext girêdayê Îslamê. Seyda jî kerem kir, Seyda jî got ku wek pêkvejiyan, hevjiyana navbera Sinna û Şîa û Êzdiya û û xiristiyana û misilman wek hev qebûlkirin, pejirandin. Qebûlkirin, rêzdarî. Ev gotina demokratî ser vê esasî girêdayî el îslam. Weke hêkeliya tenzîmî ya Kongra Îslama Demokratî bi rastî ev kongra siyemîn e. Ama beriya ana du kongir hatin darxistin 2018 2021. Çi kongir hat derxistin ser esasê bingeha ev kongra jî rêzdariya insana wek qebûlkirina wek Seyda got ol û baweriyên din li dijî olperestî wek dibên rêzdariya jin rola wê civakê de bi tiştê din jî ji bo xizmeta civakê yanî ol hatiye ji bo xizmeta civakê weke sîstemek civakî esasê wî dan û stendin nav xelkê de teamul em bêjin ji bo avakirina civakek exlaqî û însanî. Ev karê û xebatê taybet ya Kongre Îslam Demokratî. Parastina civakê jî yek ji sedema û parastina civakê. Parastina ji ber ana wek em dibên rola îmam û xetîb bi dema wexta xutba înê ne bes no wexta ji bo li mêjê ye ama ev xutbe hin pirsgirêkên civakî derdikevin, hin tiştên wek dibên hişyarî ji bo xelkê, em dibêjin wek tewcîh ji xelkê re çêdikin. Ne ama bes ji bo li mêjê yanî rola wan civakê de rolek bir girîng e. Ser wê esasê jî ev xutbe a înê jî weke sîstem weke yanî heyk karê Kongra Îslama Demokratî her în Xutbak datîn girêdayê civakê. Ane tiştên hene berî fetirakê pir muxederata zêde bûn. Pir xutba înê ser muxederata bû. Em ser bi fesadê exlaqî, ser ev wek dibên rewşa ê siyasî ê tê ser ferzkirin ser mantiqê. Yani her tiştên evana weke kongir ji ber ol girêdayê civak. Wexta em dibên ol û civak, esasê ol civak e. Belê ana belkî ana bi rastî jî wisa mirov li ba mirov tê xuyakirin ku ku Kongreya Îslama Demokratîk kêşe û meşakilê civakê jî dişopînê. Yek ji wana wek ana te got ana hişberî muxedirat. Rastî jî li dadgehê li pir ev tiştî ha zêde bûye girtiyên hişberiyê pir zêde bûn. Dema ku tiştekî wisa ji aliyê Kongreya Îslamî ve çêdibe tiştekî gelekî baş e. Ana bibêjin wek Wek ser vê ser vê pirsgirêka em bêjin a hişberî a muxadirat e. Ana Kongreya Îslamî çi tewecihê dide alemê? Ji kî yanî em bêjin ji aliyê ji alî olî ve wek tiştekî heram e yanî Ana ji aliyê olî em te çi qes bêje gotina helal û heram ew hîn hene belkî jê fêm nakin. Em em mesela em ev perwerde em bêjin ew weke ana em bêjin weke meclisa jin. Mînakek biçûk. Meclisa Jin jî ew jî komîta komîtên ê Kongra Îslama Demokratîk. Beşa perwerdê li cem me heye, komîta perwerdê heye. Ev komîta perwerdê em karê xwe perwerde em didin komîna, em didin mecalisa, em derbas bin carna dibistana ser pirsgirêkê ê civakê em dişixulin. Wek ana wek çavdêr bibêjin. Wek muxederata em bêjin aliyê xutba înê Ema dema zarokekî biçûk hazir bi zarokê biçûk gotina helal û heram nas nake. Belkî jê fêm neke. Ema tê weke bi rêbazeke civakî, rêbazeke olî nerm tê ji war bêje evaya tiştek mekruh e nayê qebûlkirin. Evaya tiştek ê tê yanî Ziyanê wê hat te'da wê. Erê te'da wê li te bê tiştek qirêj e ne baş e fêm bikin. Ema em bêjin mubaşereten bi rêbazeke olî hişk em bimeşînin ev weke Îslama Demokratî nameşîne bi rêbazeke nerm bi rêbazeke civakî ev tişt digihêje civakê. Belê. Seyda anha em ê dîza vegerin ser mesela nûkirinê. Dixwazim ser bibêjim. Anha di di qonaxa pêxember aleyhissalatu vesselam di wê di wê qonaxê de. Pejirandin qebûlkirin hebû di navbera wa û Yehûdiya de de ew îtîfaqiyat û hebûn. Ê ku derbasî ola îslamî bûbana ê ku derbas nebûbana azad bû. Gor ku pirtûkê dî olî dibêjin. Em bêjin çima di van salên derbas bûyî hin şer pevçûn di navbera mukewînatê pêkhateyên îslamî de wek mezhebê şîa û sina de çêdibê û hem jî di navbera îslamiya û olên dîn jî çêbûye. Sedema wan pirsgirêka çi bû? Û nûkirin ana wext dema ku bên nûkirin yanî wek bibêjin em li bingeha îslamê vegerin wek berê ya hûn tiştekî nû hûn ê din. Belê. Ji xwe di dema Pêxember aleyh salatu weselam de qebûlkirina temamê ola hebû heta qebûlkirina ê bê ol jî hebûn. Wek yek ji yanî me pala xwe dayê di yan çavkaniyê Mutemerê Îslama Demokrat in, Kongrê Îslama Demokrat wesîqa Medîneyê ye. Wesîqakî dikaribe wek qanûnekî ye di civatê de hetanî anha jî mero pişta xwe bide wê qanûnê wê jiyanekî hevbeş çê bibe. Pêxember aleyh selatû weselam wexta çûyî Medînê Metirsiyê Yehûdiya hebûn ke qewetik val vê derê çê dibe wê ev qeweta han heta çi wateyê tesîrê li me bike. Ê Mesîhiya hebûn, ê muşrikê ehlê Medînê hebûn, hîn îbadeta pûta dikirin. Ji bona van metirsiyan pêxember ji nav wan bida elî temam kom kirin. Hemû kom kirin û di nav wan de gotinek da ku ehlê Medînê ummetik in. Yani beraber gayrî xwe. Ehlul Medînetî ummetun ala men sîwahum. Yani ew kesê bixwaze êrîşî Medînê bike Mesîhiyê wê, Misilmanê wê, muşrikê wê, Yehûdiyê wê hemê wê dîfaa Medînê bikin û wek federalîkî jî Di nav van eşîra de ana federaliya dewleta xelk bi me re qebûl nakin. Pêxember federalî di bajarê Medînê diçêkir. Wexta ge navê van eşîra got eşîrê ê Ereba pişt re eşîrê Yehûdiya bi nav bi nav eşîr bi eşîr dor 41 bendiyê navê kîja eşîrê gotî gotî we benû fulan Ala reb'etihim. Reb'a di zimanê erebî de oda muxtar bû, oda axe bû. Di oda axe de mişkilê eşîrê dihatin behskirin. Ew mişkilê han pêxember ew li ser wa çareseriyê wan hişt. Yanî pirsgirêkê eşîra te li oda te ye. Heta gihayî ser Yehûdiya gotiye we Yehûd û Benî Ewf ummetun ala ummetun Ma'al mu'minîn yanî ummeta Medînê Yehûdî jî yek ji wê ummetê ne. Ji ber li ana em dibêjin netewa demokrat tê wê wateyê şîrove bike û a wesîqa Medînê şîrove bike tê bê gotin tên guhertin el ummet demokratiye ummetul Medîne. Naverok ew e. Naverok eynî naverokê ye. Çilo pêxember aleyhi salatu weselam Jiyanekê hevbeş bi wan pêkhatiye Medînê ge em ê ewleya Medînê rajnê bi hevdû re û wekî dê her miletek, her olek, her eşîrek wê piştgirêkê xwe li gor oda xwe, li gor adet, urf û adetê xwe hel bike. Aliyê ol zelal kirî pêxember. Wexta gotî we Yehûd û Benî Ewf ummetun me'al mu'minîn Lilyehûdî dînuhum we lilmuslimîne dînuhum. Yanî îşê me ji dînê wana tune dînê wî çi dibe. Berî wana ji xwe eşîrê ereba hemû jî bi nav kirine ê musilman û ê ne musilman ê îbadetê ji pûtar dikin. Ji bo em gelekî wisa dûrî mijara xwe nekin. Ana wisa tiştekî balkêş û berze û xuyayê jî piştî qonaxa pêxember aleyhissalatu vesselam guherînek Kurd di aliyê belavkirina Îslamê de jî çêbûye û hem jî di aliyê pêwendiya Îslamiya bi xwe bi xwe ve ye. Rast. Sedemê na tu nabînî ku girêdayî wek em bibêjin Îslama siyasî bêhtir rola xwe lîstiye di aliyê ola Îslamî de. Rast. Ji ber bi dû pêxember de aleyhî selatû weselam hêj pêxember roja wefat kiriye yanî wexta insan yan civat yan miletek Guhê xwe ji eybê xwe bigire wê nikaribe çareseriya ji jêr deyne. Yanî ge em misilman hema bê ka behsa sahabiya nekin û çi çêbû çû û derbas bû em nikarin wê çaxê me nexweşiya xwe nas nekin em çareseriyê wê jî dermanê wê jî em ê nas nekin. Pêxember serê xwe danî sahabiyê wînayî ge berî wefata wîna her yekî karîbû canê xwe berê êdit bida di Seqîfet Benî Saîde de êrîşî hev kirin. Hetanî Saad ibn Ubade îmamê Umer gotiye ez ê pê li zikê te kim. Kurê wîna îmamê Umer ji Saad ibn Ubade gotiye kurê wîna Dibe yekî wilo buksçî bû yanî jê hatibû ji Umer re gotiye tu nêzîkî bavên bibe zê diranê te bişkînim. Yanî gihayî vê derecê. Berî wê bi rojkê yekî Sa'd bin Ubada re bigota ez ê pêl zikê te kim û îmamê Umer diranê wî bişkenandana. Ema wexta siyaset ket nav wana de di wê siyasetê de cudatiya wê hizkirina ji hev berê hiz dikirin başqe bû. Başqe bû lê ne bi wê dûrbûna wek tu ji nuqtakî yanî zawiyakî bikişîne destpêka wê pişkî nêzîkê heve lê her dirêj dibe dûrî hev dikeve. Yanî di wexta Ebû Bekir de meselen misilman hêj heta hedikê hevgirtî bûn misilmanê Mekke û Medînê ema wekî de Îslam refd jî kirin hebûn bi navê Gi ê zekat nedan û bi navê ê gi murtedîn bûn. Bi her gi zêde bû heta giha ji ehdê Osman gi nakokî da misilmanat pir xurt bûn û îmamê Osman şehîd xistin kuştin Quran dixwin kuştin taban ê kuştin ne gi nû ti yanî uzrê wan tune bûn nabêjim kuştin helal na welakin xwestek nî wa hebûn bi cî nedihatin te mal xisiye disê pisman bi xwe û mervê xwe dê û em vêna qebûl nakin û ewî jî cewaba wan nedida yanî elmuhim îmamê Osman hat kuştin wê çaxê ca ji xwe xeta misilmana hinek dibê şiîtî ji wê çaxê bi dest pê kiriye xeta misilmana bûn di xetê pir dûrî hev xetê îca hevdû kuştin ew xewarî jî belkî berê wa bûn ev jî çend mehekî de 6000 insan ji hevdû kuştine Neqeba Îmamê Elî Muawiye de. Bêguman wexta siyaset ji hevdû veqetiya wê her beşik ji wana bixwaze gi nusûsê dînî heger Quran be heger hedîsê pêxember be heger hedîs tune bijî hinek ji wan hebûn wê hedîsa çêkin ji bona gi nerînê xwe bi ser xînin dijî ê miqabil xwe nerînê xwe bi ser xînin. Belê Seyda anha em bibêjin ev 1400 sal çêbû ku ola îslamî belav bûye û bûwe ola gelek kesayetan û miletan û yek ji wana jî miletê Kurd. Dixwazin vê di vê çarçovê de wisa em bêjin anha dewletên ku dagirî Kurdistanê bûne her çar dewlet jî îslamî ne. Ne tenê bes îslamî ne. Rola we di hindiriyê cîhana îslamî de, di alem îslamî de rola we heye. Çi Iraq be, çi Sûrî be, çi Tirk bin û çi Firs bin. Lê tevî wisa jî ev tiştê ku mirov dibêje ku di wê qonaxa pêxember de çêbûye ew hev hevpêkvejiyan mixabin her çar dewlete jî ev tiştê hanekê tune bû cem wan e. Rast. Em bibêjin ana wek nûkirin weke muteberê îslamî gelo wê karibe vê nerîna îslamî ji pêkhateyan, ji netewan, ji ta asta jinê jî biguherîne. Ev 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 dîroka dûdirêj, ev seqafeta ku hatiye komkirin li ser jinê, li ser netewan, li ser pêkhateyên din. Gelo Kongreya Îslamî wê karibe tiştekî bike? Em ê karibin gav nabavêjin. Em ê karibin nerîna bidin xuyakirin. Belkî em nikaribin çareser bikin. Ema destpêk ji xwe ji reqema yekê dest pê dibe û hêdî hêdî zêde dibe yanî em ê karibin gav nabavêjin. Wek te got muşkila kurdî jî di nav axaftina de ew bi xwe jî hat yanî yanî çareserkirina pirsgirêka kurdî çareserkirinkî bi aştiyane bê çareserkirin. Wek miletek li ser erda xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe bi kultura xwe jiyana xwe bike yanî baya ew jî tê de hat axaftin. Em bêjin ev yek ji yek ji kêşeya ne yek yek ji wa pirsên ku Kongreya Îslamî xistiye ber çavê xwe de. Belê belê yek jî yek jî ew jî yek jî ew jî û hem wekî dijî nerînê yanî olekî. Nerîn nî olî gê beşê newekhev karibin hevdû qebûl bikin. Ji ber heger heger gotinê Qur'anê zelal bana di her tiştî de yanî wek bi mesela riba heram gotî riba heram e gotî kuştin heram e ger bi vî rengê zelal bana ji xwe xîlaf nediketina misilmanan. Ji ber ku qabiliyeta nusûsê Quranê wek Îmamê Elî got El-Quran hemal û ewcih ji ber qabiliyeta wê na ji vana re siyasetê ji xwe re bi ser xwe ve anî. Vê siyasetê ev nakokî di nav xelkê çêkirin. Newekhevbûna siyasetê di nav di nav pêkhatiyê misilmana de çêkirin. Hetanî her yek ji xwe wek nerîna xwe wek me berî niha got Hedîs û Quran wek nerîna xwe tefsîr kirin. Evaya her nerînik ji vana jî xizmeta desthilatdarna di wê mintîqê dikir. Bê çawa ev nusûsana alîkariya wî dikin ew dihatin belakirin. Heta di wextê Mensûr de ji Îmamê Malik re got, got vê kitêba xwe teslîmî me bike em ê gelek nusxa jê çêkin û em ê li nav milet bela bikin bera wek wê bikin. Got ez vêna nakim. Got milet li gelek ciya bela bûye. Her miletek adetê wî hene, urfê wî hene. Têra bi kitêbak min li Medîneyê çêkirî li gor urf û adetê wan li ser wan bimeşîne çênabî yanî vaya nayê qebûlkirin. Ema di alî siyaseta desthilatdara de tim mezhebekî digirtin ji bona ku wan kesê di bin dest bikin. Heta tilmîzê Îmamê Henefî Ebû Yûsif ji xwe Îmamê Henefî jêr gotê bibe qadî qebûl nekir bibe qadî. Di hepsê di wefat kiriye. Ew însanê mezin yanî ha. Îmamê Henefî nerînê wî na wek wî dixwest bi pêş ketana niha ka nerînî gelkî li pêş ê misilmana hevana. Ebû Yûsif wexta qîma xwe aniye Yek ji şertê ku mero biqedimîne wezîfakî gihaya wî ji mezhebê Henefî hebe. Wê sual di mezhebê Henefî cê bê kirin. Belê. Yani bina heta çi derecê mezhebiyet bi kar hat hat karanîn ji bona siyasetê. Belê bi rastî jî ew ew mesele mezheba ew bû rolek gelekî mezin ku ew cîhana îslamî ji hev ket û bû mesela siyasa Îslama siyasî ket holê de. Mamoste ji bo gelekî dûrî mijara xwe neke pirseke dî ket bala min de lê piştî ez ji cem mamoste Evîn ez xilas bim zêwr bata. Mamoste Evîn anha wek jin Kongreya Îslamî gelo takişa astê dikarîbû karekî jinê re bike di hindiriyê çespandin û septandina mafê jinê di hindiriyê Qanûn û zagonên ê rêveberiya xwe ser Bakur û Rojhilatê Sûrî. Destpêkê bes dixwazim ez taqîbek çêkim ser gotina ino dewletê ê derdorê me giş îslamî ne. Ama ne îslamiya ê dagirî Kurdistanê. Dagirî Kurdistanê ne ê îslamiya ê rast ew cewhera îslamê dimeşînin ew îslamek siyasî dimeşînin. Ê dûrê cewhera îslamî ya rast. Ev îslama siyasî dema ket bin bin siya sulta û dewletê dûrî cewhera îslamî ê rast çêbû. Dûrî exlaqiyatê îslam pêvanê îslamê ye. Eyn tiştî ev îslama siyasî hat weke nerîn weke fikir hat ferzkirin ser pirsgirêk jina jî. Jing teng kirin kirin warek teng tiştin hatin ferzkirin ser jin hêştin jin jî qebûl bikin. Yani ew waqi'ê ê jin te derbas bi ew gotin jî qebûl kir. Dundriyê ola îslamî de di Qur'ana pîroz de di sinetê pêxember de hedîsê wî ne mafê jinê parastiye wek wek mîras lê civaka me di vê dîroka dirêj de ji xwe rola oldaran hebû oldaran ku mafê jinê were xwarin. Em esas bigirin ayetek Quran el-Kerîm Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qabaile litaarafu inne ekremakum indallahi etqakum. Ti ferq û cudayî di Quranê di nav zilam û jin tune yî. Ew hevdu temam dikin di Quranê. Heta ayetek din jî ve inna xelaqnakum min nefsin wahidetin. Ti yanî wek dibên temîz ti tefdîl tune ye di Quranê de. Mafê jinê dihatî xuyanî kir diyarkirin di aliyê mîrasê di aliyê heta gotina ana carna wexta em dibêjin er-rical qewamûn alê nisa pir weke zihniyet. Pê ser dimeşin ino ev yanî ji mafê zilamayî ya gor zihniyeta zikurî dimeşi na evaya xitabê teklîfê ne teşrîf e. Te nas kir yani ev tişt gerek wek civak jî em ser bisekin. Mesela gotin qewamûn fêm kirine ino yani evaya wexta bi qewame jî ew micarek din dibe ama wek Seyda got dema tên cizek ji Qur'anê digirin ew difesînin gor kêfa xwe ew ew tefsîra û ew şîrovekirina wê di nav civakê di belav dibe dibe weke qanûn cem xelkê ew cem yanî civakê de yanî di Qur'anê de ti qanûnek tune di Qur'anê de ino jin mîrasa xwe nebe tune ye ino di Qur'anê de ino jin were kuştin ew tecawizkirin Ama qanûnê ê civakê daniye ev pirsgirêk e. Bibore ana gelek tişt hena ketine em bibêjin tu bibêjî nebêjî bûwe parek cizek ji seqafa îslamî seqafa îslamî ye. Tevî ku olê Quranê ev tişt hene gotiye wek kuştina jinê wek hermandina jinê ji mîrasê lê çima di civaka me de tevî Ev tişt dibe ye. Tiştin ceme civakê. Tiştin ceme civakê ama qanûna İslamî wexta bimeşe bi fikrê İslamî ya rast bimeşe her tişt edalet û misawa heye. Wek hevî jî heye. Ama wexta adat û teqalîd têkev xetê ew tiştek din e. Urf hene, adat û teqalîd hene. Ev adat û teqalîd heta astek jî ji ol jî bilindtir dibin. Bibore mamoste ana divê divê yekî de ev mesela mesela adet em seyda jî nerîna jî bistênin. Rola Mela di qonaxekê ji dîrokê di civaka me de rola yê di vê yekê de nebû ku hişt wisa jin bê par binê rola îslamî rola melayan tê de hebû rolek neerênî hebû. Xwezê bere rîna seyda. Em nabêj seyda fikirim. Na yani tim mele di xîtaba xwe de heqê mîrasa wê bigihêd yani ha. Ema ne bi rengekî tu sulta wan tune bû, bi rengekî hişk li ser bisekinin. Em ji mela pişkî derbas kin, em bêjin mesûliyakî giran a şêxa bû, şêxê terîqa bû bêhtir. Ji ber heger sultakî wanî tenfîzî tune ba jî a şêxa, ema sultakî wanî civatî ji a mela pir bêhtir bû. Ewan karîbû tesîrekî zêdetir bikirina li civatê. Heqê mafê jinê qîza parastî bi di mîrasê de digotin nek nedigotin û mafê wê jî heye heqê wê jî tê de heye sistayî tê de hebû di xîtaba wan de yanî wexta û adetê civatê jî wek hevala Evîn got carna adet zora dîn dibe. De baş e ana di vir de di vir de ew ê rola Kongreya Îslama Demokratî wê çi be? Em ê wê wê çawa rola xwe bi bandor bilîzê di civakê de ku wan van tiştê berê rak ji nav civaka. Berê di riya ragihandina me de ye, di riya lêkolîna me nî geheyî de ye, di riya dersê me nî dibistanê me tên dan, sanewiyatê me nî şer'î tên dan, di riya semînerê me nî tên dan di civatê de, di riya yanî Seyda wê ana wek melayên li gunda wê rola wa rola wan jî tune bê wek tewcih ji alî wa bo melayan tune bê ji bo Belê belê vana mele wek xîtaba wa yanî ana ka yek ji yanî biryarê me nî divê vî kongrî de çi alimê gihebe di rojava de endamê ke heger ne endamkî resmî bijî endamê di Kongrê Îslama Demokrat de. Madam tu alim e merce'ê te li vê derê Kongra Îslama Demokrat merce'ê te ye. Divê iltîzamê pê bike. Îca di riya temamê wesaîlê xwe yanî distê wê de ne amûrê distê wê de ne îlamî bin, civatî bin, camî û xutbe bin, semînerê gibên dan di riya hemare Wê em ê bixwazin ge Îslam ol bi rengekî nuhkirin wek Pêxember aleyh salatu weselam ji xwe gotiye Yeb'asullahu ala rasi kulli mi'ati senetin li hadhihi l-ummeti men yuceddidu leha dînaha. Ulemayê şirahê hedîsê gelek cara dibêjin dibê gotina mî'e ne manayê lazim e mî'e be. Yan seb'a we seb'în Cana heftê heft zilam hatin, heftê zilam hat. Belkî hezar jî hatin merov bê heftê hatiye. İhtimal li gor pêwistiya civatê mumkin e pêwistiya civatê guhertinekî qefzak çê bibe di civatê de. Mihtacî nuhkirinê bi di deh sala cî, di pênc sala cî. Heta mumkin e di neqeba rojkî û rojkî cî. Ev guhertin heta nefsa însan di çêdibe. Sibê bi rengekî difikire û tiştekî dike hişê wî êvarî bêhtir tê serê wî dibê xwezî min avaya ne wilo bikira, gerek min ahûlo bikira. Îca ji ber ku ne tişkî şexsî ye, tişkî civatî ye, bêguman wê ne wilo ro bi ro guhertin çêbibin. Ema ro bi ro wê tesîra guhertin çêbibe wê tesîra me di civatê de hebe. Di riya xutbê me de, di riya semînerê me de, di riya ulemayê me nî gehenê, di riya gev ulemayana yanî mixabin heta niha ka yanî nabînin ku kongir piştiki ji war e. Ge evana bixwe yanî ev wêrekî ji war çêbibe û kongir bibînin pişt ji xwe re wê rolekî wanî pir xurt hebe di civata wan de heta di gunda jî wê rola wan hebe. Li vê de dixwazim pirsekê ji mamoste Evîn jî bikim û tu jî paşê dikarî bikî. Aniha wek mafê jinê aniha li dadgehan dema ku qedayê şer'î tên wek parêzer em gelek va tişta dibînin. Dema ku jin tê gilê xwe dike diçe mala jinê. Paşê ji mala jinê rapor tê hildan tê dadgehê. Em bijin wek Muteberê Îslamî, wek Kongreya Îslamî a Demokratîk, wek pêşneyar jî, wek pirs jî ne gerek e endamekî we di her malekî jinê endamekî we bi fermî tê de bê. Ji bo parastina mafê jinê di vî alî de. Em dibên weke Meclisa Jin, gor komîteyê Meclisa Jin jî heye. Tamam û gor tevlîbûna me ew nêzîkbûna me saziyê jin ya girêdayê rêveberiya xweser em hazir in. Çi sazî hebe jî em hazir in. Weke tu dibêjî a mala jinê weke munesiqiya a mala jinê em hazir dibin. Ema car car wê ne baştir bî. Em baş hazir dibin. Mafdayîna jin jin dema ku kilihê xwe dike tê mala jinê dixwaze mafê xwe olî mafê xwe ê ku jê tê xwestin. Ew ya girêdayê bi ol ve. Ana tu nabêje bine wexta tu bêje ol tê bê civak. Yani dema weke hukmeke şer'î tê li wir ferz bike yani tu nikarî ser tê civakî tê bimeşe. Tamam hukmeke şer'î cê wan xas taybet heye. Ana cê lijna sulh heye li cem me, lijna ifta heye li cem me, weke Kongra İslama Demokratî vana her tişt hene kar yani wek dibên serkarî xwe. Ama weke jin Tevlîbûna wan bi hemû saziyê ê jin heye, tensîqa me heye bi nav wan de, bi edalet jî em karin meselen bi wan carna tedexulê bikin. Ema ji alê yanî şer'î bes bi rêbazeke civakî tê bimeşê, ne hukmeke qata tê Yani bi rastî êm pirsa min û ez dibêjim wisa bê belkî baştir bê. Wek hişyarî, wek hişyarî dikare bêje. Bi fermî di hundiriyê mal mala jinê de. Ku ev pirsgirêkê di hundirî civakê ji ber te ana te got Pirsgirêkê şer'î, qedayê şer'î pirsgirêkê civakê ne. Da bi şêwazekî yekser van pirsgirêka veguhêzê cem seyda, cem meclisa we ku tiştine wisa çêdibin civak. Dîsa jî tensîqê weke meclisa jin jî dîsa jî weke hişyarî dide ji aliyê komîta perwerdê li cem me heye. Yanî em jî wexta ji aliyê komîna, ji aliyê mecalisa, ji aliyê dibistana muhaderatin em didin ser tiştê pirsgirêkê ê girêdayê civak, pirsgirêkê ê girêdayê ê jin. Weke mersela mîrasê, weke zewacê temen biçûk, ev tecawizê li ser jin çêdibe. Evana her yanî çi pirsgirêk hene em ew jî muhadere çêdikin em belav dikin. Yanî her mehek em bêjin wek hemlak muhadere yek muhadere ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî tê belavkirin. Ser saziyê ê jin ê olî û wek dibên ev hemle 15 royê 10 roy ser esasê wê jî wek hişyarî. Ana em dixwazin derbaz bin dibistana. Dîsa jî ana wexta camiyê weke perwerda a havînî ê ezberkirina Quranê ji bo minhacê jî ê kongre danî ji bo camiya dîsa jî em ev kitêbê ê danîn ê minhac û talîm û minhac ê li kongir eva jî pir kitêb ser exlaq e ser terbiyeyê tiştên olî wek dibên qebûlkirina însanê yanî olin din îhtîramê îhtîramê wan bikin dîsa tiştê paxişî tiştê yanî exlaqî ê girê ê civakî ser wê disekine. Baş. Seyda pirsek. Em hem bêjin wek Kongreya Îslamî ji bo peywendiyê we ji bo eleqatê we bi cîhana Îslamî ve bi alemul Îslamî re bi kesên kesayetên xwedanê weke dibêje rolek Mezin wek bêjin doktor û ê evên. Îftayê didin ser asta cîhana îslamî wek bijin zanîngeha Ezhar wek win wek bijin qenateke dîplomasî yan bijin tiştekî wisa tune ye ku hûn karibin xwe bigihînin van vê cîhana îslamî van kesayetan van Bala we projeyek wisa. Berî şerê Xeza û Îsraîl çê bibe şandekî me ji xwe li Libnanê bû. Me kar dikir ku em kongirê xwenî îslamî navnetewî li Libnanê li dar xin û kesayetiyê me ilmî wan jî kiribû ji Misrêk hazir bibin, ji Ezher hazir bibin, ji Şîa hazir bibin yanî ji cîhanê ji derve ji Ewropa hazir bibin. Me karê wilo kiribû û erênî jî hat kirin. Yanî di saetê Hikûmeta Libnanê qebûl kirin, belê qebûl kirin, wana jî qebûl kir gem li wir çêkin û di saetê dawî de cî wê na yanî bigirin heciz bikin û ev şeraya çêbû û kongirê me sekinî. Bêguman yanî muhawelê me hene hebê meselen bi Doktor Mihemed Hebeş re na elaqatê me hene. Belkî ew saziya wînî el-îxa el-însanî heye. Nerîna xwedanê nerînek pir pir. Em endamin jî tê de danûstandinê me jî bi hev re hene û Şêx Murşîd jî ji xwe berî çendakî li vir bû a muesesa Şêx Meşûq pêwendiyê me bi wî re jî hene. Bi yanî kesayetiyê olî re hene di kongirê menî derbasbûyî de ji Ezher jî bi me re yanî Di aliyê Zoomê de tevlê bûn. Ev kongrê we ê vî dawî çi? Ne ê berî wêna. Ê berî belê. Yani em dixwazin gehebe. Bes mixabin ji aliyê siyasî ve wek Rojava em dorpêçkirî ne yani. Gelek tiştê me hene ne di riya hikûmetekê resmî re be. Ev dibêje wek karekî şexsî yani kesayetî ji aliyê we. Şexsî em muhawelê me hene yani. Em dixwazin em bigihên kesayetî na, em dixwazin bigihên muesesat na. Hetanî Libnanê ji mamoste mazin ê menî gil ser perwerdê sekine jêr gotin em ê tulabê wenî gil cem we bixericin em ê li vê dirê wana dîrasatê ulya de yanî xwendina bilind de em ê wan qebûl bikin li cem xwe. Yanî pir soz hatin dan û ev mişkile çêbûn em çawa bikin em jî bêçare man. Seyda pirsek anha em bibêjin melayên camiyan tên dayîn nîşan navê wa dema tê nîşankirin. Bibêjin wisa pîvanê dayîn danîna wan ji cem we ye bêjin wek Kongreya Îslamî rola we di vê yekê de heye. Rola me tê de bibora em bibêjin ew mela pîvanên nîşankirina melakî li gundekî ya li bajarekî çi pîvanê wê hene meayîr dema Danîna wê nî ana her yek li ciyê xwe ye em wek heye em wan qebûl dikin yanî. Ji ber ne ji cem me xwendina xwe xelas kirine, ji cem mesela mala şêx xelas kirine ya mala şêx. Yani xerîcê kuliya şerîa şerîa ne. Yani ji kuliya şerîa ne. Bê li kîja gundî li kuî derê ne em erşîfa wa çê dikin gil filan derê yê. Ema neqla wan Weke bêjî ti merc û şert nîne ji melakê re were nîşandan. Na na li cem me niha haliyen ti şert tune ne. Ji ber ê em bêjin ev şert li cem te tune em yekî tîxin şûna te tune li cem me. Yani hêj ew neçar in. Ew kadirê me nî pirî golo tune ne. Lê eynê van mela perwerde ji war jî çêdibî yanî diriya semînera diriya berî çendakî perwerde Çend roja jî dewam kir, ji war şêbû. Lê gi mele ji gundikî her gundîkî divê bi muwafeqa me her wî gundî yanî. Ji ber divê em nas bikin ew gund wî qebûl dike ya qebûl nake nakokî wî gundî hene yan tune ne. Bo mişkilenî din mer çê nebin. Mesela berî çend salkî yek civakî hinka ji gund ji gund mela xwestin gibînin beşê dige ji me re gotin ku em naxwazin em mele bê. Çê nabe? Temam çima tu bêyî me çûyî mane me gotî bêyî me çêna bi gola gundiya ji mir gower. Yani heta niha ev sistem baş rûniştiye ge melak ji gundikî her gundikî divê bi nerîna me bê. A di ne her yek ji ji wan çi hat ser zimanî wî xutba xwe dibêje ev jî bi sînorê. Xaseten divê dema han di yani xutba kim kine tesîrê li civatê pir bikim kine mişkilakî civatê çêke. Em li ser wê jî pir disekinin, dixwazin xutbeyê wan civatî bin, hevgirtina civatê bin, ne ji hevxistina civatê bin. Seyda weke mijaran mijaran cem û hene hûn ji melayan dibêjin ku divê ev xutba vê vê înê li ser vê vê mijarê bê. Belê belê. Tiştên wilo hene? E çawa. Lejna menî a xuteba heye, a xutba hazir dike. Ew lejne wê xutbakê hazir bike li ser grûpê bela bike. Ka hûn dibên çê xutbeyê îsa vê niqlê bi vî rengî be em lê dinerin dibên temam. Ya yek bixwaz mesela gotin kî lê kêm bike ya zêde bike ya gotinik balkêş ya gotinik em tirtin hesasiyetik jê çê bibe. Em rast dikin serrast dikin em dê temam îca bera bê bela kirin. Bê siyaset, siyasetik hevgirtina civatê ji me re muhim e hew. Di xutba de xeyrî hevgirtina civatê ji me re ne muhim e. Û carna êrîşê ser me jî çê dibin em ji wan dibêjin bi va êrîşê an jî protesto bikin yani. Eve eve ji erkê her her kesekî her eve ji erkekî. Belê em ê here cem mamoste Evîn em ê em hinekî bi ser Elî jî nêdihar. Enha Em bijin jin û mêr her di ola îslamî de jî wek hevî heye û di hemû rewayên mirovî de. Gelo bibêjin wek guhdanek heye ji bo zanî wek dibêjê mizgeftên bi taybet jina. Rastî ev pirs carek pêşiya Seyda jî gotin. Dibêjim yanî ev tişt dema pêxember çênebû. Yanî Yani net Ev jinan halê xwe tune bûn. Tune bû. Ev tişt tune bû yani em yani weke sistema ola İslamî ev tişt tune bû. Em bêjin jî yani weke jin jî destpêkê em sererastina sererastina tiştê ê Şaş li derdora ê jinê tê weke hedîsên ê hatine ser zimanê Pêxember aleyh selatû selam, cane şîrovekirina ê dûrî fikrê îslamî ya rast ê derdora jinê hatî meşandin em wana şîrove bikin, em rast bikin bêtir camê ana ferztir e. Ji ber em aqilê civakê em yanî pêr em yanî danûstendin yanî em fêm bikin, em nas bikin ew zihniyeta Ê evqas zilm û zorî ser jinê bi navê olî hatî ferzkirin ser jinê em waya şîrove bikin, em waya lîkolîn bikin, tehlîl bikin bêtir û ana camîk ji bo jinê taybet çê bibe. Camî cîkî ye. Bibore ana belkî ey belkî ana yek ji me pirsê belkî temaşevan bê û dema win dibê îslama demokratîk in nexwe divêt ku jin û mêr li kêleka hev bin Bi çawa melakî mêr heye, divê melakî jin jî hebe, xetîbekî jin heye, divê xetîbekî mêr û zanîn mizgefta jina jî hebe û eva û nerîna wa. Mebda îmamê yanî ana weke jin îmam tune ye nebû yanî di ola îslamî ama wek min got yanî mizgeft jî yanî belkî ana tiştê mizgeft ne cî bes li mêjê ye. Cî jî disa jin jî wexta derin mizgeftê mêja xwe dikin, Qur'ana xwe jî dixwînin cê wan heye. Tamam. Ama mizgeft bi xwe cê perwerdê ye, dibistan e, cê diplomasî ye, cê şûra ye, cê sulhê ye, çareseriya pirsgirêkê civakê bikin. Dema Pêxember aleyh selat selam ev bû. Wexta wezîfa xwe a rast ra. A rast e. Eyn jî wextê wextê jî jin jî hebûn. Dîsa jî bi civîn çêdike yanî civîna wan li camiyê zanim hebûn yanî tiştê wan tevlî hev bûn tiştek normal bû. Yanî belkî tiştê ana ê dûrbûna îslam û jin jî ew jî gor sîstema îslameke dûrî cewherê xwe îslama siyasî hat ferzkirin heta vê ev cudabûn çêbû. Ama gor fikrê îslamî wek te got yanî wekhevî di aliyê wek dibin tekalîfê şer'iyê ji aliyê hurmeta يعني الدم حرمة الدم البشري ام دبين يعني يعني وك انسان ما في وان اركيوان جي هي او قش باراست تشجن تشزلام يعني دبيجم وقتا ام بيجن جي وقتا قوتنا ديمقراطي اگر ام گريداي چما مزگفتا اج نا باشقاتنا يه چما ازلامتنا وك قوتنا ديمقراطي Ev ne fikrê demokratî em ban dikin. Fikrê demokratî em ban dikin ew ê tekamul temamkirina jin û zilam ji bo avakirina civakek exlaqî û însanî. Îhtîrama jinê hebe weke ino jin jî rola wê civakê de heye weke ino ji bo yanî mafê xwe nas bike, erkê xwe nas bike. Ne ino mamosta bibore ana tafdîl orta wan hebe. Ma xwendiye ma xwendiye ana ji seretayî navendî domahî piştra zanîngeh ma xwendiye ola îslamî li gor pirtûkan ku mafê jinê bi temamî dayî. Aliyê ta ku milk û mewdanê wê hebe şerîkatê wê hebin hemû bilê di civaka me de em dibînin ku ava berova jî çêdibe. Ku jin mafê tê binpêkirin Jin lêdanê dixwe, jin dibînê ew a. Dûrî dûrî biryarê ye jin a Herê her tişt dibe her tişt ane dibe dimeşe bin siya İslamê ew bin navê İslamê. Ev ne İslameke ê ê tu dibêjî İslameke rast ya cewhera İslamê. Ev İslamek siyasî dimeşe. Yani ana tu İslamê di negotî inu her bera jinik mîrasa xwe nebe. Yani ev pir tiştin hene. Pir tiştin hene bi bi navê İslamê hatî ferz kirin ser jin bi taybet û ser civakê jî. Belê çend va xelek xelek dawî de me cem seyda bin li ser gotina îştîhad me bisekin ew da gihîştin. Wek em bêjin mebesta we ji vê yekê çi ye îştîhad û gelo anha tiştin hene hûn ê îştîhadata tê de bikin di hindî şerîa îslamî de em bibêjin wek sinet wek bibora fikir û ramanê ku roja îro olî nav civaka me de belav bûye ji mebesta we ji vê îştîhadê çi ye? Mane ji xwe nûkirin yek ji amûrê wê îştîhad e. Belê. Her du bi hev girêdayîn yani. Tu nikare nuh bike ille tu îştîhadê bike. Tamam. Îştîhad zimanê erebî çi ye? Tu yani hebûna xwe fikrî bi kar bîne ku tu bigihê a nêzîkê rastî ye ya a rastî a nêzîkê rastî ye. Bi erebî dibe ifragul cuhdî lilwusulî ila lheqîqe yani nêzîk bûye bibe lilwusulî ila sewab. Ev ya amûrê nuhkirinê ye. Îca ev nuhkirina me wê di hemû tiştî di wê hebî yanî. Wek me got ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye nuhkirin wê tim wê hebe. Û ulema bi xwe jî pir li ser vê sekinîne yanî. Wexta ku cudabûna neqeba mentiqe û mentiqakî de zeman û mekanekî de zeman û zemanekî de dibe tetebeddul ehkam bi tebeddul zemanî wel mekan tê guhertin. Êg em dêna xwe binê anaka tê binere yek bê sual kî melakî bike wê her li kitêbekî binere gi berî 700 salî hatî nivîsandin gi hukmê yê bêje. Ji 700 salî heta na tu wî alimê me bînî tevlî îhtirama me jêr yanî di wextê xwe de ciyê qîmet bû. Anha jî li cem me ciyê qîmet ji ber karekî mezin di wê demê dikirî yanî em em bi qîmetî li ulemayê xwe nanerin. Ema heta dibêjin ji Ebû Henîfe ji Îmamê Henefî pirsî gotî te ev gotina han ne wek pêxember gotiye, pêxember va wilo gotiye. Îmamê Henefî dibê ku pêxember di dema min de wayê wî jî wek min bigota. Bine bêj çi gotin kî barkêş e vaya ha. Yanî manayê di dema pêxember de bi rengekî bû, ji ber wilo ew gotina xwe got, di dema min de ev urf û adet û danûstendina tîcaretê bi, a adetê bi hatî guhertin, gi pêxember di wextê min de wayê wek min bigota. Ne gi dibêje ez pêxember meztir im. Yani dibe zeman hat guhertin. Îca dibe tetebeddul ehkam bi tebeddul zemanî wel mekan. Çilo zeman tê guhertin, ehkam jî li gor wê na guhertin. Ev ehkamê ehkamê girêdayê bi civatê ve. Ema ehkamê li mêjê ji xwe berê ji misilman îtîfaq nebûne li ser ehkamê li mêjê. Li mêj pênc li mêjin rast e. Tê çilo li mêj ke îtîfaq nebûne. Meselen xweda heye rast e. Sîfetê xweda çi li ser îtîfaq nebûne. Yanî di usûlê eqaida de, di usûlê îbadata de Em tu cudatî ferq neqeba me û misilmanê radîkal dijî tune. Ew jî dibe Xwedê heye, em dibe Xwedê heye. Ema Xwedê çi ji me xwestiye di wir de belkî em wîna ne wek hev bêjin. Ew jî dibe pênc nimêj heye, em jî dibe pênc nimêj heye. Bibûre ana xulek dawî belkî ana bêjin masdar yan bibêjin jêdera ramanê radîkalî çi ye? Baweriya te de. Çawa? Bêjin masdarê fikir radîkalî çi ye? Bêguman tevî ku bi tevî ku bi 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 ramanê İslamî ba dikin û rast rast min xwe carkê ser internetê min bela kiriye gana hûn lê bigerin belkî hûn bibînin el İslamu beyne rifqî wel unf me aniye ev herekatê unfî ê gehene evê hişk heme lêvegera wana nusûsê Qur'anê ne Hedîsê pêxemberê gotinê ulemaan e evaya heye. Ema gotinê Qur'anê bi rengekî hatî manekirin. Hedîsê pêxember bi rengekî hatî wek xwesteka wan hatî manekirin. Ema di kitêbê menî şerîetê hema de ev tiştê ana dibê hemû di kitêbê menî şerîetê de hene yanî evaya nayên karkirin nikarin kar bikin. Seyda gelek dibêjin dibê İslam dema ku belav bûye bi vî hawayî belav bûye. İslam heta ku pêxember sax bû sebî nîsa ew heta pêxember sax bû ji nav ereba derneketibû İslam di nav wan de bû. Piştî pêxember wefat kir wana jî dî wê wê te dî. Zilam jî zilam û zarok malê dernekevin te dî pevçûn çêbû, qerebalix çêbû. Dî ge ew jî bi çola nekevin wê nav xwe di wê îca înqîlabata li hev çêkin. Berê eskerê xwe dan çolê û zanyarê erebî bi xwe jî gelek wan hene dibêjin ev derketina. Seyda dem bi rastî bi carke nema em ê na mamosta Evîn jî gotina dawî xwazî bibêjî. Ji bo we dibêjim weke Kongra Îslama Demokratî weke fikrekî yani dawa aştî dike, dawa qebûlkirina olin baweriyê din wek dibên ser pirsgirêkê civakê dike ji ber pir caran wexta em raporê datînin em ser rewşa gel jî pir diştexilin em şîrove dikin ser pirsgirêkê jin ya em pir ser wî ew jî kar dikin. Wek Seyda got çi îmam çi xetîb jî ew endameke ji Kongra Îslama Demokratî gor erkê wan jî hişyarî bidin xelkê tew'iye çê bibe. Ji ber her û tim em dibêjin ol di xizmeta civakê de ne insan di xizmeta ol de ye. Vî hawayî mamosta em kan dawiya xeleka vê bernameyê bi rastî mamosta Evîn Yusuf Hacî hevseroka Îslama Demokratîk gelek spas ji bo te got beşdarî vê xelekê bî. Her wisa Seyda Mihemed Mela Reşîd Xirzanî ew jî hevserokê Kongreya Îslama Demokratîk gelek spas ji bo te jî Seyda got beşdarî vê xelekê bûyî. Gelek spasiya dikin destê te sax bê. Serçavên. Temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û bi hêvana din bimênin di xêr û xweşiyê de.